Bismillahirrahmanirrahim. Tabaq Ramadan. Iftar Ramadanî. Muselsel Ramadan. Heyva Ramadanê hat û em ê vêca va tişte hin gelekî deng bikin. Gelî misilmana heyva Ramazanê ne heyva va tişta ye. Yê va tişta çêdikê hinek ji wa zanin çawa duşmaniya me misilmana bikin û heyva Ramazanê bikin û Ramazanê ji xêrê wê bişîn, hinek hene lilesef çavgirtî teqlîda wa dikin, ew jî wê xizmetê ji neerê misilmanan re dikin. Heyva Ramazanê ji xwe ne bes em ê dev tiştê guneh tenê biqerin, çi tişteka mubah jî bê, yanî helal jî bê, adî jî bê, ema tesîrê îbada miho dike, em ê wê kêm bikin. Çi tişteka me gelekî nêzîkê Xwedê dike, em ê wê zêde kin. Vêca ev tiştê welê em ê ji dev biqerin, neyarê xwe ji hevalê xwe nas bikin. Siheta we xweş.